Dêrezor min got berî dest dema ku min nû dest bi bultenê kir min got Dêrezor gelekî girîng e. Bi rastî Dêrezor gelekî girîng e. Ez ê îro ji we re behsa girîngiya Dêrezorê bikim. Dêrezor yek ji mezintirîn parêzgehên Sûriye, cihê wî gelekî stratejîk e. Cihê Dêrezorê çavê hemû aliyên siyasî, aliyên serbazî, aliyên aborî ji sala 2011 ve li ser Dêrezorê ye. Dêrezor na hûn ê bibînin li ser sînorê Iraqê ye. Eşîretên Dêrezorê, eşîretên aliyên din li Iraqê jî yek eşîret in. Nivî li aliyê Dêrezorê li aliyê Sûrî, nivî jî li aliyê din li aliyê Iraqê ye. Berî sala 2011 weke çawa xelkê Amûdê û Qamîşlo meselen bi piyan derbasî alî din alî dinê sînorê Bakurê Kurdistanê dibûn. Ji xwe li cem me dibêjin serxet û binxet. Dêrezor jî eynî vî rengî ye. Li aliyê Sûriyê, li alî din jî Iraq e. Xelkê Dêrezorê jî wiha bi piyan sînor derbas dikirin, dihatine Iraqê, diçûn û dihatin û ticaret dikirin. Yanî pismam in, xal û xarzê ne li her du aliyan, li Sûrî û li Iraqê. Çemê Furatê Dêrezorê dike du beş. Di alî cografî de ew her du beş tenê bi çend metreyan dûrî hev in. Lê niha di aliyê eskerî, serbazî û îdarî de jî ji hev hatine cudakirin, gelekî ji hev dûr in. Çima ji hev dûr in? Ji ber ku beşê Rojhilat di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye, hûn dibînin ala HSD li ser e, di bin destê HSD û Amerîka de ye. Beşê Rojava jî ev dere di bin destê hikûmeta Sûriyê û milîsên ser bi Îranê ve ye. Ji sala 2012 ve heta sala 2014 Dêrezor di destê çekdarên opozisyona Sûriyê de bû. Berê nav lê dikirin Artêşa Azad ya Sûrî. Lê ji sala 2011 heta sala 2017 Dêrezor kete bin destê çekdarên DAIŞ'ê. Şer derket. HSD ji sala 2017 de dest bi kontrolkirina deverên wê parêzgehê Dêrezorê kir heta ku di adara 2019 de Dêrezor ji bin kontrola DAIŞ'ê derxist. Mezintirîn zeviyên petrolê li Sûriyê li Dêrezorê ne, navê wê jî Heqil El Omer e. Zeviyên petrolê ne gelekî dewlemend in. Niha ew di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û Amerîka de ye. Ji Heqil El Omer ya petrolê berî sala şer yanî berî sala 2011 her roj 80,000 bermîl neft ji Heqil El Omer ya Dêrezorê derdiket. Duyemîn mezintirîn zeviyên Sûriyê jî di destê HSD'ê de ye, ew jî zeviya petrolê ku weke tenek tê naskirin. Ew jî 40,000 bermîl petrol neft yan jî petrol derdianî. Helbet bêguman gelek zeviyên din jî hene ku li Dêrezorê ne di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ne weke zeviyên Konîko ew jî gelekî dewlemend e. Yanî cihên herî dewlemend yên petrol û gazê di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk, Rêveberiya Xweser û kontrola Kurdan de ye. Li gorî raporteke Wezareta Nefta Sûriyê 75% yedega neftê ya Sûriyê li ku derê ye? Dîsa li Dêrezorê ye. Ji xeynî wê jî rûberekî mezin berfereh ji xaka Dêrezorê bi genim, ceh û pembû tê çandin. Dêrezor û parêzgeha Hesekê weke xezîneya xwarina Sûriyê tê naskirin. Yanî genimê Sûriyê, pembûyê Sûriyê hemû ji parêzgeha Dêrezor û Hesekê diçe. Ev bû min hez kir hûn bizanibin ka rewşa yan jî girîngiya Dêrezorê çi ye, çi ji aliyê cografî, eskerî û aborî de.